Hûn li Radyoya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Roj. Tevdem em xêrhatina we dikin mamoste. Dem baş, sax bê spas dikim û silav ji bo heme guhdarvanên Radyoya Dengê Gel. Belê, Rêzdar Remziye di Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem de herdem we doza avakirina Sûriyeke demokratîk, nenavendî wekhev kiriye. Gelo hûn rewşa Sûriyeya aniha çawa dinirxînin? Çendîn îmkanên hikûmeta Sûriyeya Şamê heye ku demokrasiyê bipejirîne? Rast e, demek dirêj, salên dirêj ku li Sûrî, taybet Rojava Bakurrojhilatê Sûrî şoreşekî gelan, şoreşa civaka demokratîk hat dest pê kirin û berxwedanekî mezin hat meşandin ku tê de em bêjin fedekariya gel, hurmetdayîna pêkhateya em bêjin girêdan û wekheviya ku di nav civakê de hat meşandin, tekoşîna tevahî gelê herêmê ji bona wekhevî û azadî û demokrasiyê. Lê rewşa ku niha Sûrî tê de jiyan dike piştî hilweşandina rejîma Be'es û hatina hikûmeta Sûrî ya demkî, em bêjin hem rengê em bêjin aşîtiyê hem jî rengê demokrasiyê nayê dîtin. Yanî ji destpêka hatina hikûmeta demkî wekî HTŞ hetanî niha gelê Sûrî bi taybet li herêmên em bêjin Behra Sipî, bajarên hundirê Sûriyê hetanî Şamê di nav xeterîkî mezin jiyan dikin, di nav qetil'am û kuştin û aloziyê jiyan dikin, metirsînê gel li tevahî Sûriyê hene ku ev rewş li her derê bê belavkirin. Ji ber wê jî em bêjin ev hikûmeta ku hatî ji bona rêveberiya Sûrî bike, em bêjin tevahî gelê Sûrî temsîl nake. Ji ber ku ferq û cudayî xistî navbera gelan de. Em bêjin çandên gela qebûl nake. Ji ber dema ku çandê gelê Elewî neyên qebûlkirin, endawî çandê gelê Durzî neyê qebûlkirin, her wiha gelê Kurd neyê qebûlkirin, Ereb û Suryan bi giştî wekî çandê wan neyên qebûlkirin, zimanê wan neyê qebûlkirin, wê çaxê em bêjin pirrengî qebûl nake. Ji ber wê jî wê nikaribe temsîla gelê Sûrî bi giştî bike, wê nikaribe bibe hêzek ji bo parastina xelkê Sûrî, wê nebe hêzek ji bona ewlehiya Sûrî bi temametî. Ji ber wê jî ti hêz li aliyê hikûmeta Sûrî ya demkî nayê dîtin, ji ber rengê demokrasiyê qebûl nake, wê nikaribe parastina xelkê Sûrî jî bike. Belê Rêzdar Remziye, weke hûn dizanin komkujiyên dijwar di derheqê pêkhateya Elewî de hate kirin. Diyar e an jî wa xuya dike ku ev komkujî wiha derbas bûn bê ku kes muhaseba wan an jî lêpirsînê ji wan bixwaze. Hûn weke Tevgera Civaka Demokratîk van komkujiyan çawa dinirxînin? Rastî jî em bêjin rewşa gelê Elewî ku di van mehê derbasbûyî de rewşekî pir giran li ser wan derbas bû. Yanî di guhartina Sûrî û çûna rejîma Be's ev êrîşên ku li ser malbatên Elewiyan, êrîşên ku li ser gelê Elewî, qetilamê ku di nav wan de hatin meşandin ku zarok û ciwan li pêşiya çavê dayika xwe hatin kuştin. Em bêjin malbatek bi temametî li pêşiya dê yan li ber çavê bav tên qetilkirin. Her wiha koçberiya ku gelê malbatê ku karîbûn xwe xilas bikin li ber ve çiyayên Sûrî de birevin yan jî em bêjin kesê ku karibe xwe ji gundê xwe xilas bike ji bo jiyana xwe xilas bike rastî jî wekî Tevgera Civaka Demokratîk meyzandin nerînekî ku em ji bo avakirina civatekî yan jî civakekî hevbeş di aliyê jiyanê de, civakekî hevbeş di aliyê xebatê de, civakekî hevbeş di aliyê em bêjin jiyana ku em tê dikaribin aramiyê ava bikin lê miqabilî wê nêzîkatiyê wekî hêzên HTŞê wekî nakokiyê di navbera ol, di navbera em bêjin mezheb, di navbera pêkhate ku di nav gelê Sûrî tê derketin qetilamê mezin bi vî rengî tên avakirin ev ya qetilkirina qirkirina gela dide nîşandan ku di nav xaka Sûrî de di nav xelkên Sûrî de qirkirina gela dema dest pê dibe rastî jî dijî mafên hiqûqî û mirovahiyê ne. Ev kiryarana li dijî em bêjin siyaseta demokratîk e. Kiryarên bi vî rengî li dijî mirovahiyê bi giştî ne. Êdî gel nikaribe mafê xwe yê çandî, mafê xwe yê jiyanê, mafê xwe yê em bêjin parastinê bide avakirin. Wê çaxê wê ev xak berve bi tarîtiyekî mezin bimeşe. Ji ber wê jî em wekî Tevgera Civaka Demokratîk him xebatê me him jî armancê tevgera me him jî rêgezê ku em li ser esasê wê tekoşîn û xebata xwe dikin miqabilî van komkujî û qirkirina em wekî dibêjim parastina nirxên gelan dikin, em parastina çanda gelan dikin, em parastina ziman û ol û mezhebên gela dikin ji ber mafê her kesî heye bi çanda xwe, bi ola xwe, bi mezhebê xwe jiyan bike. Mafê her civakekî heye ku di ser exlaqê xwe jiyan bike. Mafê her civakekî heye ku bi tevahî rengê jiyanê karibe rehet jiyan bike. Karibe xwedî rol bi di nav civaka xwe de û di nav sîstema xwe de. Karibe xwedî erk be ji bona ku welatê xwe birêve bibe. Karibe xwedî erk be ji bona ku karibe parastina şoreşa xwe û nirxê şoreşa xwe bike. Ji ber vê jî rastî jî nerandina me wekî Tevgera Civaka Demokratîk bi vî rengî ye. Rêzdar Remziye hûn dizanin hevpeymanek di nava Fermandarê Giştî Hêza Sûriya Demokratîk Rêzdar Mazlûm Ebdî her wiha jî Rêzdar Ehmed Şer'e de hate îmzekirin. Ev peyman hîna jî di nava gumanan de ye gelo ta çi astê serkeftina wê hebe an jî çendîn cidiyeta Şamê heye ku pabendiyê bi vê hevpeymanê bike. Gelo hûn vê peymanê çawa dinirxînin? Niha rast e hevpeymanek navbera Wel Mazlûm Ebdê berdevkê Hêza Sûriya Demokratîk û Ehmed Şera em bêjin serokê hikûmeta demkî ya ku qaşo wê Sûriye di vê rewşa aloz de bide meşandin. Lê ev hevpeyman hetanî niha li gor ku tê dîtin, li gor ku tê şopandin hetanî niha yek xalê wên jî li gor ku dihat xwestin nehatî pêkanîn. Yani tarîtiyek heye ne bersivdayînek di aliyê hikûmeta demkî de heye. Tenê belkî em karin bêjin di Helebê hinek xal. Ji bona xizmetê di aliyê belediyê dihat meşandin. Lê wekî sekinandina şerê ku li Bendava Tişrînê hîn tehdîdekî mezin heye û heta niha jî berxwedanekî mezin di aliyê gel de tê meşandin. Em bêjin xeterî ku tehdîdên dewleta Tirk li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî dewam dikin. Em bêjin grûpên çetayî ku girêdayî dewleta Tirk û girêdayî DAIŞ'ê li Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrînê heta Bab û Ezaz û Cerablusê jî hîn li wan bajaran, li wan herêman tehdîd û kiryarên dagirkeriyê li ser gel didin meşandin. Yanî bi giştî ev peyman heta kîja astê tê pêk anîn nerînekî cidî nayê dîtin û taybet di aliyê hikûmeta demkî de ku gava navêje li ser vê esasî ev gav heger neyên avêtin ji bo ev hevpeyman pêk were wê serkeftina wê jî nebe. Ji bona wê jî pêwîst e mesûliyetek mezin dikeve ser milê hikûmeta demkî ya Şamê ku karibe van xala pêk bîne ji bona ku him aramî him jî demokrasî him jî aşîtî li herêmê bê avakirin ji ber xwediyê yê ku şoreş kirine xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî ku baweriya xwe bi sîstema netewa demokratîk anîne ku bi salanê tekoşîn û şoreş û berxwedaniyê dikin ku karîbûn çandê gelê herêmê bi giştî biparêzin ev xelkana yan jî ev proje wê karibe bibe ji bo Sûriyê giştî projakê serkeftinê, projakê demokrasiyê, projakê azadiyê. Rêzdar Remziye wek hûn dizanin hikûmeta Şamê diyar dike ku ew hemû pêkhateya diparêze. Lê me dît bi dema dawî de çi li taxên Dirûzan ya Şamê de rû daye her wiha jî di gundewarê Siweyda de. Gelo helwesta we li hember van bûyeran çi ye weke Tevgera Civaka Demokratîk? Niha rojane em bêjin kiryarê ku di aliyê Şamê, Hims, Hema, Siwêda, Lazqiyê li ser gelê Sûrî tê meşandin. Rojane em rastî jî matmayê dimînin ku her rojekî pêkhateyek li ber çav tê girtin û êrîşên giran li ser tê meşandin ku armanc û banga ku tê kirin ku qirkirina van gela çêbibe. Yanî doh gelê Elewî îro jî gelê Durzî ku qirkirinekî mezin li ser wan tê meşandin û em bêjin gotinên ku tên bankirin ku em gelê Durzî qir dikin evana jî li dijî em bêjin mafê mirova yê navnetewî ne, li dijî sîstema bingehîn yê demokrasî û wekheviyê ye, li dijî jiyana gelan û mafê jiyanê ji ber wê jî evana wê bi vî rengî heger meşek çêbibe yan jî bi vî rengî dewam bibe wê rastî jî qirkirinekî mezin û êşekî mezin di aliyê gelê Sûrî wê bê kişandin. Ji ber wê jî em li hemberî van qirkirinan, li hemberî van kiryaran him sekna me him jî mewqifê me, helwestê me diyar e ku em parastina mafên gela dikin, parastina çandên gela dikin, parastina nirxê civaka tevahî pêkhateya dikin. Ji ber wê jî ev êrîşên bi vî rengî ne li gorî rêgezê me û armancê me û doza me ku tevahî gela diparêze lê eksî wê em hêzekî mezin û seknekî li hemberî van êrîşan bi sekna parastina nirxê civakê û parastina tevahî pêkhateyên ku li civaka Sûrî jiyan dikin. Ji ber wê jî evana li aliyê me de nayên qebûlkirin ku yek ji xelkê Sûrî yan jî pêkhateyekî ji xelkê Sûrî qirkirinekî bi vî rengî li ser wan bê meşandin. Hîn bêtir hezkirin, parastin, edalet, wekhevî gerek bê avakirin. Rêzdar Remziya hin diyar dikin ku bûyerên di peravên Derya Spî de li dijî Elewiyan pêk hat, her wiha jî di dema dawî de li hember pêkhateya Durziyan li Ceremana û gundewarên Suweyda de tev de xelekeke ji rêze zincîreke planan ku Tirkiye plan kiriye ji bo ku lingê hikûmeta Şer'e di Şamê de xurt bike, her wiha jî xwe ji Elewiyan, Dirûzan rizgar bike û armanca herî mezin jî rêveberiya xweser e di Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Nerîna we di vê di van gumanan de an jî di van nerîna de çi ye? Ha dema ku dagirkeriyek li ser xaka Sûrî hebe û hikûmeta Şer'a bêdengî jiyan bike û helwestekî ji bona rizgarkirina van herêma nedikirin, wê çaxê metirsînên mezin tên jiyan kirin ku ev tehdîdên li ser Bakur Rojhilatê Sûrî êdî bibin tehdîdê li ser xaka Sûrî bi giştî. Û hem li ber çava diyar e di aliyê ragihandinê jî tê diyarkirin ku her tim tehdîdên dewleta Tirk li ser pêkhateyên serê herêmê, li ser gelê herêmê, li ser projeya netewa demokratîk ku hatiye avakirin. Ji ber wê jî ne dûr e ku ev tehdîdana, ev êrîşana hedef û armanca wan rêvebiriya xweser e. Ji ber dema ku gelê Durzî, gelê Swêda karîbûn di destpêka şoreşê de yan jî di dema ku rêvebiriya xweser li herêmê Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye avakirin, gelê Swêda jî wekî xweseriyekê xwe, wekî sîstemekê xwe yê xweser dane avakirin û ser esasê wê jî bi salan e ew jî tekoşînê dikin. Em karin bibêjin rêxistinekî ku gel karibe xwe birêve bibe, sîstemekî û projakî ku gel karibe xwe li ser esasê wê birêve bibe, armancê wê ne dewlet netew û sîstema dewletê be, armancê wê ne ku desthilatdariya dewletê li ser gela be, helbet wê ev tehdîd li ser em bêjin proja rêvebiriya xweser jî be. Ji ber wê jî ne dûr e ku ev tehdîd giştî Sûrî ye em bêjin di nav xwe de bihewîne, lê ya herî giring ew e ku gelê Sûrî bi giştî yekîtiyekî xwe bide avakirin û li hemberî tevahî êrîşan, li hemberî tevahî sîstemên desthilatdar û dagirker hêzekî mezin sekna xwe bide diyarkirin û bi yekîtiya xwe jî karibe xwe bi vê seknê biparêze. Rêzdar Remziye piştî lidarketina Kongra Neteweyî an jî Konferansa Neteweyî ya Kurd di 26 Nîsana 2025 de daxuyaniyek ji Serokatiya Şamê Ehmed Şer'e derket ku ew kongre konferans tev de jî red kiriye. Gelo hûn redkirina Şamê çawa dinirxînin? Çima her dem jî rêveberiya xweser an jî Kurdan bi cudekariyê tawanbar dikin? Ji bona vê pirsê me re kar bibêje, bi salan e dijminatiya gelê Kurd tê meşandin ji aliyê hemû desthilatdarên Kurdistanê. Sîstema dewlet-netew ku yekîtiya gelan û yekîtiya civakan qebûl nake, êrîş û siyasetekî zirav dan meşandin ji bona ku ev yekîtiya gelê Kurd pêk neyê. Di vê dema hesas de û di salên şoreşa jin de ku ev yekîtî hat avakirin ku bingeha wê li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo rastî jî cihê şehnaziyê û cihê serfiraziyê ye, hom jî serkeftinekî mezin ya gelê Kurd e. Ev êrîşa ku yan jî neqebûlkirina rêvebiriya nû ya Şamê yani ne xerîb e û ti carî em vê dûrî desthilatdarên welatên Kurdistanê nabînin ji ber bi salên dîrokê ve heta niha ev êrîş û neqebûlkirin tê meşandin. Ev tuhmetkirin û em bêjin binavkirina ku wekî rêvebiriya xweser dixwaze parçebûnekê li ser Sûrî û di nav Sûrî de bide çêkirin, ev tuhme ji aliyê hikûmeta Şamê ya kevn de jî ev binavkirin her tim dihat kirin wekî rejîma Be's û niha jî rêvebiriya nû ya Şamê eynî vê gotinê dibêje. Yani siyasetekî li hikûmeta kevn û ya nû. Ji hevdu qut nake, eynî siyaset e, eynî nêzîkatî ye ku her tim parçebûna gelan dixwaze, her tim qirkirina gelan dixwaze. Di dema rejîma Be'es ku ciwanên Kurda dihatin girtin, tuhma ku yekemîn davêtin ser we digot hûn dixwazin Sûriye perçe bikin û bi welatekî cîran ve girê bidin. Niha eksî wê me di dema rejîma Be'es de jî û di dema hikûmeta nû ya şer jî em dibînin ku ê ku rê dan dagirkeriya dewleta Tirk ku herêmên Rojava û herêmên ku girêdayî xaka Sûrî ve dagir bikin ev zihniyet bû. Ji ber wê jî ti carî em ti hêviya ji dewletên desthilatdarê. Rêzdar Remziye weke Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem, hûn paşeroja Sûriyê çawa dixwînin her wiha jî di nav de pêşeroja Rêveberiya Xweser ya Demokratîk? Yanî wekî civaka demokratîk nêhrandinê me ji bona Sûriya pêşerojê em karin bibêjin rast e di nav alozîkî mezin jiyan dike lê pêşeroja wê dema ku gelê wê ji bona azadiya xwe bi israr e ji bona gelê Sûrî dema ku hevgirtina pêkhateyên gelê Sûrî em bêjin roj bi roj xurt bibe dema ku xwediyê proja netewa demokratîk û sîstema rêveberiya xweser ji xwe re wekî projakî girtine dest û ser esasê wê bi salan e tekoşîn û berxwedanîkî mezin tê danîn qurbaniyên ku dayika ji dilê xwe ji bona parastina welatê xwe û parastina vê şoreşê karîbûn vê bedelê deynin em bêjin gelekî ku ji bona azadiya xwe tekoşîna xwe dewam bike wê ew gel bi ser bikeve. Ji ber wê jî hêvî ji bona azadiyê û serkeftinê û demokrasiyê ti carê qut nabin, ev hêvî jî bi tekoşîn û berxwedanê wê bi ser bikevin. Rêzdar Remziye, eger hûn mesajekê bişînin ji gelê Sûriyê bi giştî re û bi taybet gelên di Bakur Rojhilatê Sûriyê de, hûn çi dibêjin? Niha mesaja ku em karibin ji bona gelê Sûrî bi giştî û bi taybet gelê Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî mesaja yekemîn û a dawî hevgirtina gelan, yekîtiya gelan ku em karibin parastina herêmê û parastina civaka xwe bikin, parastina pêkhateyan bikin ji bona me tekoşîn û berxwedan pêwîst e. Ji bo em karibin destkeftiyê şoreşa xwe Bakur Rojhilatê Sûrî biparêzin, pêwîst em xwedî li ked û xwîna şehîda derbikevin. Pêwîst e em li destkeftiyên şoreşa xwe xwedî derkevin. Pêwîst e em hetanî dawî bi vê hêrsa parastina şoreşa xwe û serkeftina proja xwe yê netewa demokratîk xebatê bikin. Mesuliyeta ku em bigirin ser milê xwe jî ew e ku em her tim ji bona azadiyê tekoşîna xwe bilind bikin. Bi vê rengê em karibin Bakur Rojhilatê Sûrî û tevahî Sûrî biparêzin. Ji bona wê bi taybet jina ku temsîla şoreşê kirî ku karîbû şoreşê bi navê jin bide avakirin, ew erkekî mezin dikeve ser milê jina û rêxistinbûna jin. Ji ber wê jî ev tevgera ku ji destpêka şoreşê heta dawiyê wekî jin berxwedanîkî mezin dayî meşandin, ez bawer im wê vê berxwedaniyê bi hêviyê gelên Bakur Rojhilatê Sûrî û gelê Sûrî bi giştî tekoşîna azadiyê wê bi ser bikeve, aşîtî û demokrasiyê wê bi ser bikeve. Ji ber gelê azadîxwaz serkeftin behra wê ye. Bi vê ez karim bibêjim em ê karibin pêşerojekî Sûriye nû ava bikin. Ji ber sîstemên civaka demokratîk.